Peyman Xan bi karta te ye? Ê ya zeriyê baş. Xêr bê ser çava Peyman si serê min. Peyman Xan. Êsta ya no mange. Me dê dersiya no mangê lê dey. Bo min bo êkşemê danê bike. Ev Bo nakevî tê. Zanik we e tu heta nebî te salek tu derziyê lê nadeye. Navê min li nifûsê Naciye Husên Ebdula ye. Naznavê min Laycan Husên Ebdula ye. Pîşê min peristiyar e. Ez xelkê Mêrgesorê me. Mentîqa Barzan, ez cîjeka Barzanî me. 24 sal min xizmeta hey li nexweşxana Mêrgesorê û li binkê tenduristiyê Goretwê û li binkê tenduristiyê Sardavê min ê li va jiyana hemiya dewam kirdî. Min ê li hemû beşê nexweşxanê dewam kirdî, li beşê tawarî, li beşê rethey, beşê wîladey, beşê kutana mindala. Nûkeş ez a li beşê kutana mindala ez a îş dikim, ez a berdewam im. Belê ku ez pê teîn bûy û ez damezriyay bo dewama xwe dewrê hikûmetê bû, dewrê Be'siya bû. Zor zor metirsî hebû li ser jiyana min. Çendê digeminî ji dalwêrê peristiya peristiyarê zelam ha yê Yê jin yê kiç he ez bûm. Peristiyar nebûn li wexte ku ez teîn bûy. Peristiyar zor zor dikêm bûn. Hindeka li tirsa xwe bo îmza kir. Hindeka li tirsa xwe kobûneve diget kirdin. Ez neçome kobûnewa wa, min ne îmzaş kir bo Hîzba Behis. Min mor nekir bo Hîzba wa. Me tirseka zor çe serê min bû heta li se bav û birayet min îş ku elasaz bigirin. Çend ca yanî me zanî dê bên hevşeve dê bi sengo daden dên go girin. Xwedê bav û birayet min da helên çi ne çiya yek du şeva heta bizanî weye weniye paş tat neve. Em di wê ezabê da bûyn. Û sê manga helekê me tirsî li se min bû min xwe bi zir girt ez li malekê li Hevlêrê bûm heta helekê dîke hikûmetê go bila bête ve û çi nabênê û ez hingiya hatiye bi dewamê li tirsa Hîzba Behs. Yanî zor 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 min ezaba dîtî ez a me tirsê dabûy jiyana min a me tirsê dabûy li be Hîzba Be'z û ez li dewamê bûm. Du wextiş hevbêzgel wê hindê ku min bo îmza nekirge min derman bo pêşmerga tinarine derê. Min harûkariya pêşmerga kir, min derman bo tinarine derê, dê xeberê dene min, hinde dermanane bo me peyda bike, me nexweşê tey pêşmergekê me ya nexweş e yan yê birîndar e. Bo me dermana peyda bike. Xwedê ez daçime seydeliya nek li xestexanê ez bo bînim. Seydeliya min bo dikirîn, min bo hazir dikir heta şevê, şevê direng pêşmergek dahê tê ez da deme ve bi dizî bêy ewey kes bizanîtin. Da be te derê pêşmergê xwe yewê birîndar da pê derman ken, lefaf, derman, derzî min bo tinardin. Kut nexweş bin min derman û kepsûl û tişt bo tinard. Ez a berdewam bûm. Yanî li xizmeta pêşmerge. Ew wextiş pêşmerge Çiyalçola dabûn mentîqa Mêrgesorê aydî Dixtor Seîdê bûn. Li wextê ku Dixtor Seîd li vê mentîqê pêşmerge dike we dabûn, min harûkariya wa zor zora kirdî. Îşşallah pêşmerge bo me he sax bin, îşşallah mala Barzan bo me heya sax bîtin, îşşallah Xwedê emrê serokê me dirêj bike, îşşallah he destê Partî û Barzanî bîtin îşşallah. Me ew hebin bo me bes e. Hikûmetê got, Elasas xestexana medenî, nexweşxana medenî nabî li Mêrgesorê bimînî. Hesta kir de xestexana eskerî. Ku elasas medenî di nav eskerî dewam neketin û ha eskerî bîtin. Got hing de bî bisine binkê tenduristiyê Goratûyê. Hingî ji Goratû gundekê kiçike bû. Bes binke lê hebû ya rastî binkê tenduristî hebû. Çi seyare nebûn hatûçoyê pê bikin. 20 mala heta malekî seyare ketbî. Taksî nebûn, seyare nebûn, dinya ho nebû. Xwedê pênc sala, şeş sala bi pêya zistanê, havînê, Mêrgesorê re ez a pêya hatiye binkê goret wê û lêreş ez a pêya soye Mêrgesorê. Ew befra zistanê, zistana hingî yanî min zor zor rezaleta dîtî bawir bike. Ez ê berdewam ji bûy me li Dewama xwe. Min îhmalî pê nekiriye, min yek rojê ji xwe xayîb nekiriye. Cum'a dewam nebû, cum'a ez nedihatim. Nexwe pênc sala hat û çûa min bi pêya li gorat wê bo Mêrgesorê, li Mêrgesorê bo gorat wê. Xwedê erkê peristiyayê erkekê ciwan e, erkekê pîroz e, erkekê xoş e ya rastî. Peristiyarî tiştekî yanî pîroz e ya rastî. Mirov xizmeta miletê xwe bike, xizmeta qewmê xwe bike. Îşallah îşa peristiyariya pîroz e dê serkeftî bin îşallah heme heçî wê şolê ji biketin şoleka zor ciwan e û şoleka pîroz e. Awata min hewe îşallah mala Barzan he bimînî hukm hukmê wa bîtin. Îşallah ti ca em nakevîne destê kes. Îşallah ew hîzba behis hindê bi serê me hînay. Îşallah çon û îşallah nagerîne. Zor ezaba li destê wa dîtî. Îşallah hukm hukmê mala Barzan dê bî. Îşallah hukm hukmê partî û Barzanî dê bîtin îşallah. Mala we serkeftî bin îşallah. Serokê me gelekî sax bî û emrê wi dirêj bî bo me îşallah. Xwedê awata min ev hinde ye û êsta me yê di xweşiyê de, êsta xweşiye bo me, me di xweşiyeka zor zor xweş dayne rastî. Şerm niye, erkekî eyb niye ku bên wela em naçin peristiyariyê bikin. Min bî, bi dilê min bî peristiyarî, peristiyarî erkekê pîroz e, mana ez bêjim erkekê ciwan e, mirov ku xizmetê miletê xwe biketin, Peristiyarî hewkî şolê dî, hewkî dixtorekî, hewkî mamostayekî pa bo xwe ra şerim nebî peristiyarî hîç şerim nîye. Peristiyarî erkekî ciwan e ya rastî erkekî pîroz e ku em bikeyn, ku em şol bikeyn bo miletê xwe, miletê xwe parêzîn. Miletê me pêwîstiya bi me heye tevî em bo miletê xwe şol keyn, em bo miletê xwe bikeyn. Bi dil û yeqîn ya rastî peristiyarî tiştekî ciwan e, tiştekî yanî. Ez 43 sal e nav erkê peristariyê da me. Zor ji bi mezbûtî min dewama xwe kirdî, bi bê îhmalî min îhmalî nekirdiye. Min şolê xwe zor bi serkeftî û serfîrazanî ya kirdî. Qedîm em çoyne kutanê rêka me zor zora nexweş bû. Cade nebûn, cade ax bûn. Em li xwe tirsiyan bi seyarê wergeriyaneke tirseka zor li se bû. Belê em het çoyn. Çend gund bo me diyar dikirdin, em çoyne va gundane hemiya. Em du nefer ke sayiqê îshafê yê xestexanê, elmuhîm seyareke xestexanê dav me, belê zor me pirsîdar bû. Be rêkê. Zor ca çend car rêk nebûye, ê rawestayne, çendê pê çoy heta em derbas bûyne li rêka, rêk heme ax bûn, xêrtaw nekiribûn, ya bi zehmet bû. Çend gunda em çoynê, heme gunda me şolê xwe yê lê kirdî. Dersî lê dana biçûka ba, qetre dana biçûka ba. Me bi mezbûtî şolê xwe yê kirdî û qetre û derzî û tiştê xwe bi mezbûtî me bo biçûkayê lê day. Mentîqa Barzan hemî va gund û va çêyan e.